Roja 16. Mîratê Qurtalbûyan di Mesîhê de. Galatya 4, 4 ta 7. 4. Lê gava demê destnîşankirî hatî, Xwedê kurê xwe hinart. Ew ji jinekê ji dayik bû û li bin desthilata destûrî ji dayik bû. 5. Da ku me ewên li bin desthilata destûrî rizgar ket û Xwedê me bikete kurên xwe. 6. Ji ber ku hîn kurên wî ne, Xwedê giyanê kurê xwe hinarte di nav dilê me de, ku gazî Xwedê diket. Aba, Babo. 7. Ev ca êdî tu ne benî. Lê tu kurî û madem tu kurî, Xwedê tu kiriye mîratger jî. Xwendina evroke ya Pertûka Pîroz. Galatya 3, 26 heta 4, 7. Erê kesek dişêt bibîte mîratgerê Xwedê di êkem dîtin de. Ev hizre wekû xewneka mehal diyar diket. Xwedê giyane û cîhan hemî ya wî ye. Erê çawa kesek dişêt mîratê ji wî wergirît, zêdebarî wê çendê jî. Piraniya caran mîratgirek mîratî wernagirît heta bab dimirît. Çawa Xwedê dişêt bimirît? Ji ber evan egeran. Ya aşkera ye ku Pawlos di Galatiya 4, 7 de dinivîsît. Ev ca êdî tu ne benî. Lê tu kurî û madem tu kurî, Xwedê tu kiriye mîratger jî. Her çawa bît, ev rastiye ku gelê Xwedê hilbijartî û mîratgerên wî ne. Di serdemê Pawlosî de tiştekî nû yan taze nebû. Belê ev binemaye li ser sozên peymana kevin hat bû danan. Pawlos derbareyî evan sozan gelek yê zanyar bû. Di Galatya 3, 29 de hatiye nivîsîn. Ev ca eger hîn yên Mesîhî bin, hosa hîn dîndeha Îbrahîmî ne û li gor sozên mîratger in. Li vêrê, erê Pawlos amajey bi kîj sozê didet. Ew di destpêkirin 12 7 de behsê evê sozê diket. Yezdan bû Ebramî diyar bû û gotê, Ez dê vê erdî deme dûndeha te, lewma di nava hemî gel û împaratoriyetên erdî de. Xwedê Îbrahîm û dîndeha wî hilbijartin ku bibine gelê wî û erdê bereketdar bi mîrat werbigirin. Paşî demê Xwedê dûndeha Îbrahîmê ji qeydên Firewnî li Misrê qurtal kirîn, Xwedê bo Firewnê binyatê gelê xwe ruhun û aşkera kir. İsraîl kurê min yê nexrî ye. Derkeftin 4, 22. Piştî Xwedê gelê İsraîlê derêxistî, wî ew birine çiyayê Sîna da ku peymana xwe li gel wan nû biket û ew jî li ser mercên peymanê razî bûn an ku fermanên Tewratê. Demê piştî hingî pêxemberan behs li evan tiştan kirî, ewan bi şêweyê babîniyê û kurîniyê ew wesif dikirin. Bo nimûne di Hoşiya 11 êk de Xwedê dibêjît, demê İsraîl hêşta zarok min hez jê kir û ji Misrê min gazî kurê xwe kir. Bi evî rengî Xwedê gelê xwe wekû zarokekî xweştivî hêja didît. Gelek ya giring e li vêrê amajeyê bi wê çendê bidin ku Xwedê gelê İsraîlê ji Misrê îna der û kirine yên xwe berî ew fermanên Tewratê bide tê. Pêgirî bi yasayên Tewratê rêkek nebû ku bibine xêzana Xwedê. Belê bersivaka supasdariyê bû bo evê Xwedayê ku bi dilovaniyê pêşwazî li dûndeha Îbrahîmê wekû yên xwe kir. Her çawa bît, ji ber xiyanet û gunehên İsraîliyan ew ji Xwedê dûr keftin û ne di amade bûn. Mîratgiriya Xwedê werbigirin. Lewma Pawlosî fêr diket ku Tewrat wekû mamostayek yan jî parêzerekê bû bo gelê İsraîlê heta demê destnîşan kirî ji layê babî ve. Çawa bişên evê rewşê bi rêka nimûneyekê şirove bikin? Her wekû yarîkerekê tepanê yê ku endamê tîmekê ye belê beşdariyê di yariyên tîmê de naket. Ev kes e endamek e û navê wî di lîsta tîmê de hatiye nivîsîn. Belê di rastî de rewşa wî wekû ya temaşevanan e. Yê rûniştiye û temaşay yariyan diket. Bi evê rêkê livînên wan wekû yên nelivan bûn. Dê berdewam bûn li êsîrê de ji ber nezanîna wan bi Xwedê. Galatiya çar, êk ta sê. Belê pêxember bi hêvî bûn ku rojekî Xudan dê gelê xwe pîroz û paqij ketin da ku ew bişên mîratê babê xwe werbigirin. Hezqiyêl 36, 24 ta 28. Yermiya 31, 31 ta 34. Belê ev e çi mîrat e yê ku li gelê Îsraîlê ji Xwedê werdigirin? Li gor sozên Xwedê, êke mîrat erdê Ken'anê bû. Destpêkirin 12, 7 û 17. 8 derkeftin 6, 4. Her çawa bî? Çunku gelê Îsraîlê berdewam neguhdarî dikir û pêgirî bi fermanên Tewratê nedikir. Wekû kurekê babê xwe şermezar diket. Ewan erdê xwe ji dest da. Li sala 586ê berî zayînî, erdê pîroz li jêr desthilata împeratoriyetên cîhanê bû. Li gel evê çendê, pêxemberên Îsraîlê çaverê wê rojê bûn, demê Xwedê gelê xwe yê xweştivî vegerîn teve, erdê soz pê dayî. Her wesa ewan pêşbînî dikir, Xwedê da erdê hemiyê wekû mîrat pêşkêşê gelê xwe ket. Zebûr du, heşt, Daniel heft, 27. Li evê rojê miletên cîhanê dê baweriyê bi Xwedê înin û ew dê li gel gelê Îsraîlê bereketdar bin. Mîxa çar, êk ta du. Her çawa bî, bi cihînana evan pêxemberayetiyan girêdayî hatina Mesîhî bû. Bi evê rêkê di dil û zînê gelê Îsraîlî de roja ji dayikbûna Mesîhî, demê temam bo demê Xwedê de hemî sozên xwe bi cih înît. Lewma Pawlos dinivîsî, lê gava demê destnîşankirî hat, Xwedê kurê xwe hinart, ew ji jinekê ji dayik û li bin desthilata destûrî ji dayik bû. Da ku me ewên li bin desthilata destûrî rizgar ket û Xwedê me bikete kurên xwe. Galatiya çar, çar ta pênc. Noke jî armanca Pawlosî bo me ya aşkera ye. Pawlos ji ber ji dayikbûna Îsayê Mesîh gelek yê dilşad bû. Çunku bi rêka ji dayikbûna wî Xwedê gelê xwe kire mîratgerên xwe. Erê em derbareyî xwe ewên necuhî çi bêjîn? Erê pêtivî em jî bi hatina temambûna demî û ji dayikbûna Mesîhê Îsraîlê şad bibîn, bêguman pêtivî em dilşad bibîn, bo çi? Çunku temambûna demî bi tenê bo cuhiyan nebû, belku ew mizgînî û peyameka mezin bû hemî miletan bû. Îsa bo cuhiyan bi tenê nehatî, belê wekû mirovek bû hemî xelkî, da ku me bînîte di nava xêzana Xwedê de. Fîlîpî du, şeş ta 11. Erê hîç peyamek di dîroka cîhanê hemiyê de heye ku pitir ji evê peyamê Xudan hez jê kirbît? Nexêr, tu nabînî. Xudanî ev hezjêkirina hosa mezin bi rêka hinartina kurê xwe yê razdar da ku me dijminên wî qurtal biket. Nîşa me da. Ewî xwe li cihê me dana da ku em biçîn beşdarî xêzanê bibîn. Ji ber karê Îsayê Mesîh. Pawlos dişêt bêjîte Galatiyan hîn xêzana Xwedê ne. Galatiya çar, şeş. Lewma çi cudahî di navbera rewşa yê cuhî û ne cuhî de nîne, çunku hemî di êkbûna li gel Mesîhî de êk in. Galatya 3, 28 Her duk yên bûyne xêzan û mîratgerên Xwedê. Ev mîratgeriye erdî û paşayetiya her û her bi xwe ve digirît. Aşkira kirin 5, 10 Belê ji evê çendê jî pitir e. Pawlos fêr diket ku her kesê bawerî bi Mesîhî hebît giyanê Mesîhî werdigirît. Galatya 4, 6 Lê berhemê giyanê pîroz ev e. Hezjêkirin, dilxweşî, aştî, bênfirehî, ciwamêrî, çakî, dilsozî, dilnermî û li xwe zalbûn. Galatya 5, 22 ta 23 Lewma ev tişte hemî bûyne mîratê me. Li dumahîkê da li pirsyara xwe ya destpêkê bizivirîn. Erê kesek dişêt bibîte mîratgerê Xwedê, bi şiyanên xwe çi kes neşêt bibîte mîratgerê Xwedê. Belê berî 2000 salan mîratgerê Xwedê an ku Mesîh bo mirov û bi rêkar jiyan û mirin û rabûna wî. Em mirov jî dişên bi rêka Mesîhê bibîne mîratgerên Xwedê. Da supasiya Xwedê bikin ku li evê rojê li bajarokekê biçîkê Bêtlehmê temambûna demî bo İsraîl û hemî miletên evê cîhanê bi rêka baweriya bi Mesîhî hat. Ew da mîratê Xwedê wergirin. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Erê hestê te çi ye demê dizanî tu êk jî mîratgerên Xwedê? Erê ev rastiye çawa nêrîna te diguherît? Nivêj Bavê me yê li esmanan. Em supasiya te dikin ku te em kirine mîrat û mîratgerên xwe. Bêguman em ji hejî evê cihê nebûyn. Belê em supasdarên ku Mesîhî em bi rûmet û biha giran kirin. Hêvî dikin nîşa me bide ka çawa wekû mîratgerên rasteqîne xizmeta paşayetiya te bikin. Em daxwazê dikin ku xêzana te di nava hemî miletan da geşê biket. Bi taybetî li Herêma Kurdistanê giyanê xwe pêşkêşê wî bike yê li te digerget da ku ew bibine mîratgerên her û herên paşayetiyê. Bi navê Mesîhê me yê mezin. Amîn.